Bîner û temaşevanên bername civat li her cihekî bin ev dem û hemû demê we baş bin. Mijara me ya vê hefteyê bername civat taybet e bi rastiyên veşartî yên êrîşa teroristên DAIŞ'ê li ser zîndana Sînaa li Taxa Gwêran ya bajarê Hesekê. Mijara min wê li gel her yek ji mamoste Şelal Gedo Sekretêrê Partiya Çapa Demokrata Kurd li Sûriyê û li gel mamoste Menal Hisko şirovekarê siyasî û Li gel nivîskar Can Kurd were gotûbêjkirin. Temaşevanê hêja hûn jî karin pirsê xwe arasteyî mêvanê bername civat bikin bihiştine komêntan ve ku niha bi awayekî rasterast ser ekranê RK tê pexş kirin. Mamoste Can zê mijarê ji cem te dest pê bikim. Ji roja yekê û heta ku duh ango heta îro jî ragihandina Qesedê her zanyariyek derbarê pêşveçûnên zîndanê ya dî ji ya dî zeqtir bû berûvaj ji yê hev bûn. Yanî bi tu awayekî rastî derbarê pêşveçûnan nedane xuyakirin. Ev yek ji ber çi? Û duh roja çarşemê ragihand aheng li dar xistin ku tevaya zîndanê kontrol kir û îro careke din bi jê şer û pevçûn navbera çekdarên Qesede û yên DAIŞ'ê de dîsa li zîndana Xwêran berdewam in. Ev hemû tevlîhevî di ragihandina Qesedê de derbarê pêşveçûnan ji bo çi bû? Berî her tiştekî silav bû we bû temaşvanan û bû mêvanên te yê qedirbilind. Dizane birê me ev mesela Gwêran meselekî gelek mezin e ne biçûk e û ji zû de xelkê ha jê heye û qesedê jê ha jê heye. Delîlê wê jî hinek kesê wanî medyakar derdikevin dibêjin me ha ji vê tiştî hebû, Tirkiyê ev tişta organîze kiribû, 15 milyon dolar jî jê re serf kirî. Yanî mesele mesele ne ê rûkê ye, paşê bûyerekî wilo mezin ew qas bombe tê de hene, ew qas Erebe hene, ew qas kesê çekdar tê de hene, di vê bûyerê mezin de jê re planek hatî dayîn. Yani ewna jî bi xwe dibêjin me ha jê hebû. Dibêjin kesekî wan î girtî ji berpirsên DAIŞ'ê berî vê bi mehekê ji me re gotiye, di lêpirsînê de gotiye ku em hevalê me yekê hêriş ser guhêran dikin. Ê baş e madam ev tev pêş de agahî li cem we hene. Bo çi we hesabê xwe nekiriye? Baş e mamosta can ez ê bême ser wê mijarê mamosta can ji ber çi bes dixwazim li ser ragihandina qesedê em bisekinin ji ber çi roj bi roj zanyariyê berovajî hebû rastî ji bo wê raya giştî nedida xuyakirin. Dixwazim ser wê bêjim. Di yanî di tişt hene ku ragihandinê qesedê ne dirust e. Yek nezanînê wan bi karê ragihandinê, planek jê re tune. Eger va tişta êkê tiştek êkê bibê gerek e xwe pêş de hazir bikim jê re. Ew hazirî tune ye. Kadirokî partiyê tînin dixînin ber televîzyonê dibê qise bike. Ew feqîra ji hemî tiştî nizanê. Agahiyê wî ne temam min e. Tiştê dizane gor bîr û barê xwe dibêje. Eva yek. Yê dudiyê yê dudiyê ev lêdana guhêranê wek wek sedme bî ji wan re. Wek sedmekî mezin bû. Niha min guhdariya ew ê dikir, dirarê çi ye ew berpirsê wan î yekî siyasî ye. Zimanê wî, axaftina wî gelekî nerm û xweşik û zelal tê li ser ew ê dên dike, li ser siyaseta navbera Qesedê û Enkesê. Bêtir lazim e li ser vê bûyerê qise bikira wek Ramî meselen Ramî çi ew ew ê ew ê Mersedê Sûrî yanî mêrik gelekî baş û xweş qise kir li ser vê bûyerê mezin çi bûye û encamê wê çi bin û kî li paş e. Hema dirar hat ser têkiliyên navberê Qesedê û Enkesê bên kir. Ya ne tenê ew kadire derdikevin ber televîzyonê nizanin ew kesê siyaseta Qesedê ya PYD dimeşînin ew jî gelek tiştan nizanin. Mişkilê me derdê me Kurda jî ev e wextê ku hêriş ser ew ê Kobaniyê kirine 500 însanî medenî zarok û jin hatin kuştin. Gotin em ê tehqîqê tê de bikin. Komîtî bi wê çêkirin. Çi encam da we komîtê ne tiştek heta rojê îro. Û gelek tiştê wilo bîn. Gelek meczere bîn, gelek kes hat kuştin, tu dibînê ragihandinê wan tiştkî dibêjê, siyasetê wan tiştkî dibêjin. Ev heta çi wextê yekê dirêj ke ez nizanim. Bes yani Mamosta Can zê dubare vegerme cem te. Mamosta Şelal yani Nûrî Mehmûd ber devkê YPK bi eşkere û bi vîdeo dibêje ji beriya şeş mehan ve me pîlan zanîbû ku me zanîbû DAIŞ êrîşî ser zîndana Sînaa bike. Yani di vir de ji beriya şeş meha ve deme ku zanibê êrîş tê werê kirin. Heta weke îro heta ku hatiye encamdan. Ti amadekariyek ji bo rûbirûbûnê, ji bo pûçkirina vê pîlanê nehatiye kirin. Di vir de qesede ji ber çi ev siyaset girte ber? Spas bo te, spas bo her du mêvanê berêz berêz Can Kurd û berêz Menan Hesen. Ev pirsa mezin ev e yanî ev pirs ji wa dibe û ez di xîlala qenatê we re vê pirsê em ji wa dikin yanî ez ji belkî cemawer tev li raya giştî tev di vê pirsê dike yanî ew hayê wa jê hebû zanyarî ba wa hebûn gi êrîş li ser zindana Sînaa li taxa Goran li bajarê Hesekê wê hebe. Û ez dibê belkî çend êrîşê din û çend esasa ê din li wê hepsê çêbûn rû dan yanî li demê paş. Ewan çima îcraatê way emnî heya vê derecê sist bûn, kilo bi deha, bi seda çekdarê DAIŞ'ê karîbûn xwe bigihînin wê hepsê û karîbûn xwe bigihînin toxê, taxê dor û berê hepsê wan taxa û çekê sivik û giran bi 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 kemiyatên gelekî mezin karîbûn derbasî nava hepsê û derbasî nava wa taxa kirbana. Ev pirs yanî ji Qesedê dibe û ji dezgayê wê emnî bêtir tê kirin. Gi çawa îcraatê way emnî wilo sisto piston wek bi kurmancî tê gotin û gi DAIŞ bi vê hejmara gelekî mezin karin têkevin muessesa herî giring li deverên îdara zatiyê li seranserê şemal û şerqê Sûriya wek ku ew nav lê dikin. Bi rastî diyar yanî gi ew cediyet li bavê îdarê tune di mesela ewlehiyê de, di mesela ewlehiya xelkê de û di mesela rêvebirina jiyana xelkê de. Bi hezaran ev çekdarê DAIŞ ji tehalufa dewlî her teslîmî wa kirine û ew in yanî çekdarê Qesedê ê ku wek divê mesûlî di histê wa de ye û ew pê mukelef in ku hîraseta van muesesata bikin a van belê diyar e meselê gendeliyê û meselê fesadê jî di nav wa de gelekî mezin bûye û ew jî bûyî sedemek reîsî û asasî ku van çekdarê DAIŞ bi van hejmarê gelekî mezin Baş e karîbû xwe mamoste bigihîne Şelal di vir de pirseke ye madam madam girîngiya madam ewlehiya welatiyan ne girîng e û pe Qesedê beriya şeş mehan zanîbû. Di vir de Qesedê dixwest vê bûyerê di ji bo çi armancekê bi kar bîne heta ku kir ku bi vî rengê ha pêşveçûn li zîndana Sînaa çêbûn. Di behweriya min de kekê zinar ê ku gelekî fêde ji vê bûyerê kir her bêtir Qesedê bû bêtir PYDê bû. Yanî em tev dizanin ku sûretê PYDê û Qesedê hemû muessesatê wan di çavê xelkê Rojavayê Kurdistanê û ê deverê de yanî sûretê wa baş reş bûbû bi rastî û tarîk bûbû. A dîtir yanî milmilane di nav Amerîka û nav Tehelufa Xerbî bi giştî de hebû ku behsa rakêşanê dihat kirin hêzên Amerîka, çekdarên Amerîka ji deverê xwe bikişînin. Wextê ku vê boyera mezin rû da carek din ê ku fêde kir ew bûn yanî sûretê wa heya hedekî mezin di çavê xelkê de Hinekî spî bû, xelk wek divê metirsîk mezin li ba xelkê çûbû, bine ew bin kes nikar wa biparêzî çekdarê DAIŞ, xelkê deverê carek di sûretê wa di çavê raya giştî de jî yanî li welatên derve heta hedekî heta radeyekî baş carek di spî bû û ez divê belkî ew dengên ku li Amerîka hebûn û li welatên Xerbê gi dawa Însîhaba hêzên Amerîkî dikirin ji deverê ew ew xelkana jî ez divê qey divê serdema bê di wê bêdeng bibin yanî di nerîna min de hebûna Qesedê û dama Qesedê û Îtîhad Demokratî yanî a PYD tevî hemû muesesatê wa îdara zatî bêtir girêdayî hebûna DAIŞ'ê bi. DAIŞ çiqa hebe Bêtir xelk dama wa dikin. Wextê ku DAIŞ kif dibû, kêm dibû, dişkê muberira hebûna wa û dama wa ji qîbelê Amerîka û hêzên navdewletî hinekî kêmtir dibû. Bo vê yekê diyar e ji her kesekî re di qezencê gelekî mezin ê ku gelekî qezenc kirin ji vê boyerê PYD bûn lê ê ku gelekî jî xisar dîtin û tehde dîtin ji vê boyerê her xelkê deverê bûn. Her miletê me bû, her miletê wê deverê derdorê heftê bûn û xelkê welatê me bûn yanî. Lê mixabin niha meayîr nima ev in yanî. Bêtir li dirêjbûna temenê xwe digerin her kesekî. Bêtir. Hedef ew hebûna Amerîka di deverê de bimînî yanî radeyekî dirêjtir ji wisa û di baweriya min de ew giyan wê encamê ew hedef bi dest xwe xistin û tehqîq kirin heya hedekî mezin. Baş e mamoste Şelal dubare vegerim encam te. Mamoste Menal dema ku berpirsên Qesedê radigihinin bi jê 200 bi 200 çekdarî êrîşî zîndanê destpêkê hate kirin yekem êrîş heta ku karîbûn derbasî nava zîndanê bin lê pirs di vir de 200 çekdar eger derbasî nava zîndanê derbasî nava navçeyên bin destê Qesedê de bibin Pêwîstiya bi çi heta ku karibin derbas bin? 200 çekdar eger bi otombêlên normal bin kêmayî 20 care dibin. Eger bi bolmana bin pê şeş bolman yanî ew hemû çekdar ku dê ve derbas bûn. Çawa gehane zîndana Sînaa ku di nîvê dilê bajarê Hesekê de ye. Yanî ew hemû qesede ew bi eşkere dibêje ku 200 kesî êrîş kiriye. Bes pirs di wir de çawa ew 200 kes gehiştiye? Di destpêkê de rêz û silav ji bo her du mêvana û ji bo temaşevana û ji bo şexsê te. Bi rastî di nazariya e'lamî de e'lam di e'lamê em bêjin dewletê dagirker bi taybetî û sultê dîktator li ser derewa ava dibê. Ji ber wê jî dema ku îro tu tê li e'lamê PKK û Qesedê dimeyzênê eynî derewê tikrar û îade dikê bes weke ku dibêjin carna jê ew bi xwe jî dikevine xefkê de bêyî ku zanibê çima xwe dixitênê. Yanî weke gotina Nûrî Mehmûd wextê ku dibêje ji vê şeş heyva me hej meselê hebû û di sê derba muhawele hatiye kirin û berî du meha ji niha jî kê yekî qiyadîkî wa girtin û eynê muxetet ji wa re hate jikirin di vê dê re hemî wextê em li ber çav dênin û mebde'ê xisaretê û ribhê li ber çavê hevduyên em ê bibînin ku mesele ne mesela çekdarekî û diduwa û dused ye, mesele meselek muamerek muxetet ku muxetet ehdafê wê ê dûr hebûn û ehdafê ku di nava xwe de kiyê qazancê jê bigirê. Dema em vaqa pirsa li ber çav dênin, em ê hingî fêm bikin mesela di roja ewil de gotin ku di hundirû de dest pê kiriye, piştî wê derew hişkere bû ku wextê hicûm hatibû kirin bi demançeyê Katmisewt eslen dîrekt haris kuştin û heta ê Mektebelhibûb jî kê di wê dê de kuştin. Me'nat û hicûm û textîta hicûmê heye, gelek terefa jê heye û gelek teref tê de amede ne û ê ku dixwestin armancê xwe jê pêk bênin di baweriyê min de ser neketin dewleta Îranê û Heşda Şe'bî bûn, rejîma Esed bû. Ema nisbetî weke mêvana anî ziman ê got jê qazanc kird û dema niha de pkk bû ji ya ku li ser xwînê û kuştinê û li ser vê talankirina ha berdewam dike. Ema hicûm wextê em werin deverê meyzên ji Dêra Zorê û Reqayê dest pê bike û tu derkevê binya Çiyayê Ebdilezîzê de û tu ji wê beriyê dest pê bike bê trimbêl di ku dê re hatine û di ku dê re derbas bûne û ew bi hezarê DAIŞ'iyê ku ew berdan berî niha di bin siha navê eşîra de yan jî eydê qurbanê yan jî kê dayikê wa de'w kirine tê fêm bike ku muxetet ji rojeke îro re pêwîstiya wê hebû. Me got hedefê stratejî Îranê lêxistina hikûmeta em bêjin Bexdayê ya ku îro bête teşkîlkirin û bi taybetî Kurdistan bû, hedefê dîtirkê ku grûpê weke Heşda Şe'bî careke dî ji Amerîkiya û ji Iraqiya re bêjê em weke quwet eskerî bi hacet in, yê sisiya pkk ji miletê Kurd re bêjê pêwîstiya me heye û careke dî Tirkiyê vegerê sloganê xwe bê bi jiyan û bi xwîn em te re ne ey serok. Baş e mamosta Menal te got ku ji êrîşê du cor armanc hebûn, armancên nêzîk û armancên dûr. Armancên dûr û nêzîk jê çi bûn? Yê ku dûr ji dest pê bike. Wextê em ji ê dûr dimeselê piştî hilbijartinê Iraqê û serkeftina grûpa Sedr ya ku hişkere û zelal got ku ez careke di Tirkiyê wa grûpa û Heşda Şe'bî nakim ew ê girêdayên Îranê ne, di do Partî Demokratî Kurdistanî Iraq wexî xiyaneta Kerkûkê û ew dengê bêhtir got anîn û got vê carê em ê li gor istihqaqiyetê demokratî hilbijartinê li Bexdayê hikûmetê ava kin. Avana bi dîrekt nekete berjewendiyê Îranê, Îran di vê dê re dîrekt lebitî, em dizanin Duho jî kê Haqanî General Haqanî ê cîgerê Qasim Silêmanî ê ku hate terorkirin li Bexdayê bû û berî sê heftiya jî li Bexdayê bû û heta weke vê guftûgo berdewam dikin. Hedef jê ew bû ku careke dî Tirkiyê ew serkirdayê DAIŞ û ez bahwerim qismek jê gihaye Iraqê jî kê. Derbas bûn di sehra êre xwe gihandine Iraqê, ewa bênin tevheviyekê çêbikin, ji ber wextê got meyzênê di roja ku hicûm li ser hepsê çêbû, di eynî şevê de jî ke DAIŞ 11 eskerê Iraqî teror kirin, yanî leystik manat û girêdanek di hemû devera de bi hevdû re hebû. Di do PKK çima kete nava planê de bi hişkere û zelal yanî ne veşart ya ne nikarin di elamê xwe de û bi gotina em serketin serkeftin aslen tune ye kesekî teror di hundirûyê te de êsîr hatine hevalê te kuştine û ê sibe heqîqet zelal bi şehad te kuştin. PKK di nav milet de piştî ku birçîbûn û feqîrtî û talankirin û revandina zaroka milet êdî çarê de nema qebûl dikirin bi vî şêweyê ku hate kirin ê careke dî devê miletê kurd bigirin ê miletê kurd serkut bikin û ê careke dî tirkê vegerin em serketin. Ev armancê weke dibê esasî ji mesela ku ev tiştê rû daye. Baş e mamoste Menal dubare vegerme cem te. Mamoste Can hin tesrîbat hene. Gotegot têne gotin ku Cemîl Bayik eve meheke li Şama paytexta Sûriyê ye li cem rijêma Esed e. Pirs di vir de çi peywendiya wê serdanê bi pêşveçûnên bajarê Hesekê heye û pkk di vir de rola wê çi bû? Ecendayê kî bi cî kirin bêhtir? Eyran, welatên herêmî çi ecenda bi cî kirin? Dizanê birê min îro melayekî şîe melayekî şîeyî mezin hevalê ew ê wan Îtari Tensîqî aşkere dibê lazim e înqilabekî şîî di Iraqê de çêbibe. Înqilab. Ew înqilab jî eskerî bê. Wek înqilaba eskerî ya Sunne ku Mesûd Barzanî û Helbûsî çêdikin bo tetbî'ê li gel Îsraîlê. Eva îro tê gotin. Cemîl Bayîq ne dûr ji va îtarê tensîqî va. Delîlê wê çi ye? Me dît li Şengalê meaşî wan dibirine. Yani hevalê hev in e, helîfê hev in e. Li Sûriye bo çi lazim e jê re? Li Sûriye taban bê PYD'ê nikarin tiştî bikin, bê Qesedê nikarin tiştî bikin. Esed dixwaze menfa di navberê Humsê û hetanî Hesekê de di wê derê de hêzik pêda bibe ne li gel Qesedê bê ne li gel Tirkiyê bê. Ew hêza jî divê çi bê? Ji DAIŞ û ji Heşdi Şebî ewî dibêje DAIŞ û Heşdi Şebî dijî hev in derewa dike. Yanî bi hev re ne. Esed dixwaze di wir de hêzikî pêda bike û Amerîka di tinif de yanî mezûl bimîne, girêdayî bimîne der dûrê wê. Ev yek. Yê di duyê ji alî din ve mere dinere, mere dibîne tiliya Tirkiyê jî di meselê de heye. Me xwestî nexwestî. Wextê ku DAIŞ hêriş ser Goyran dike, Tehre Tirkiya Museyer li hêzê Qesedê dixîne. Yanî wek merî wan jî ha jê heye. Ne tenê Îran, Tirkiye jî ha jê heye. Û vana her dik jî mutefîqe ne, bi taybet piştî serketinê ku li Iraqê çêbû ji aliyê partî de, ê dutiyê piştî ku Amerîka sozê gelek pere dayî bo partî û bo PYD. Ev ê dibînin dewletkî kurdî yewaş yewaş pêda dibe. Loma bi hev re kar dikin ê Tirkiye û Îran bi hev re kar dikin. Divê ev tişta jî gelekî zelal bê û serokatiyên me kurda zanibin ku em ê ber delavekî xwînî diçin. Şerekî mezin wê di herêmê de çêbibe û wê bi taybet li dibên Hewd el Firat yanî di wê di wê ew ê herêmê Ferêt de wê şerekî mezin çêbibe û yek ji destikê di wan Qesed e. Yek ji destikê wan in Ebû Nê Heşdê Şe'bî li Şengalê ye. Va tiştina giş wê berdera kar bikin û Tirkiye jî dixwaze tabî yanî 100% Tirkiye dixwaze bi hemî bizavên Kurda têk biçin çi li Sûriyê û çi li Iraqê jî. Baş e mamoste Menal. Mamoste Şelal yanî hevdem li gel êrîşa DAIŞ'ê pêşveçûn li aliyê Iraqê li aliyê Sûriyê gelek çûbûn. Li gundewarê Reqqayê rijêma Esed jimareyek Em bêjin xalên xwe yên leşkerî vale kirin li gorî ku berpirsên Qesedê Nûrî Mehmûd xwe vê tênê ziman vale dike û got jî ku gelek çekdarên DAIŞ'ê li wê de jî bi cî bûn. Yanî li alîkî dibêje çek Qesedê dibêje me gelek çekdar desteser kirin. Li alîkî dibêje çekdarê ku ji zîndanê reviyane çûne cihê xalên leşkerî ku rijêma Esed jê vekişe. Yanî di gotinayê di vir de berûvaj jî hebe lê armanca rijêma Esed ji vekişanê çûbû di hevdem li gel êrîşê. Di baweriya min de rejîma Esed wê di vê êrîşê hebû. Pêştir mumkin e wek milet wek welat yekemîn bû, rejîma yekemîn bû di deverê di herêmê de girtiliya wê û palpiştiya wê ji vê êrîşê hebû. Ji ber rejîma Sûriyê bi rastî yanî anha ka ji berî demekê dûdirêj heya niha dixwaze ew îstiqrarek nesbî ku li deverê rêveberiya xweser de heye hinek zehzehitê bike ji ber ku Rêveberiya Xweser dîtinê wa bi îdara zatî re dibin fişara Rûsa digihê dibin ji serê çend mehekê ve bi heya niha negihane ti encamê û rejîma Sûriya dixwaze derbeyekê yanî bi vî şiklî ya bi şiklê de li îdara zatî xwe. Em pir dizanin anha ka paytexta DAIŞ berê Reqa bû, Mûsil bû lê anha ka badiya Sûriyê û rê di navbera wê û rejîma Sûriya de vekiriye. Rejîma Sûriya jî dîroka wê marûf e ev rejîm. Di meselê întîhariya û cîhadiya yanî Sûriya paytexta cîhadiya bû. Ji wextê rûxandina rejîma Seddam Hisên de heta roja îroyê yanî wereqa tîrorê, pelê tîrorê, xiyûtê tîrorê di deverê, di herêmê, di mentiqê de her di destê rejîma Sûriya de bûn û hetanî roja îro. Ê min di baweriya min de yanî Rejîma Sûriya her gunehkarê mezin e bi peydabûna DAIŞ'ê di Sûriyê de û bi tenequlatê DAIŞ jî ji vê deverê heya deverê dîtir. Rast e belkî hinek xelk bêjin DAIŞ bûyî wek şerîkeyek, kompanyak muzahim gi sehmê xelkê hematê hene. Ne dûr e gi mumaresatê DAIŞ li vê deverê ya li devera di dikeve berjewendiyê vî welatî ya welatê dîtir. Lê di qenaeta min de DAIŞ'a ku li Sûriyê bi taybetî tevgerê dike û hereketê dike ne bê rejîma Sûriya dike û rejîma Sûriya jê re çewqa kes pê dike û rejîmê Sûriya çeka giran û sivik jê re peyda dike û teşkîlatê lojîstî jê re peyda dike. Hebûna rejîm jî li deverê îdara zetî wek ku hûn tev dizanin hemû bajarên giring weko Qamişlo, weko Hesekê Çarçewa emnî murebbeha emnî heye li Hesekê jî û li Qamişlo jî hemû ekîdê rejîma Sûriya û dezgahê wa emnî û muxeberatê wa û tecesûsa wa hemû lê ye û zanên çi çê dibû çi çê nabe li deverê rêveberiya xweser. Ji bo wilo ew rejîmê di baweriya min de hemû tiştê wek dibê malûmatê lojistî ê muxeberatî gi lazim be yarmetiya DAIŞ dike. Û wek ku berî niha yanî berêz Mena Hesko anî ziman yanî Qesedê berî çend meha gemzakira xwe ber û paş divegerînin bi deha girtiyên DAIŞ ji wê girtîgeha Xwêran hatin berdan yanî bi munaseba eyda û bi munaseba Sulh û milh çêdibû di nava ew eşîr û meşîra de ji bo meselê gendeliyê gelek cara fesad û mesad û bertîlê mezin çêdibûn digiyan nûnerê asayîşê û Derbarê serbestberdara DAIŞan dixwazim biryarekê bên me bîra te ku biryareke PYD bi xwe ye her kesekî ku dibêje ew ê ku di cem wan e DAIŞî ne sîfeta DAIŞê ser tesbît nebû li hember 8000 dolar 80 wereqe serbestê were berdan. Ev jî hebû ev biryar jî hebû li cem wan. Ev jî hebû spas bo vê malûma gi pêşmergo. Ev ên hewka ev encam da yanî ew berdana xelkê wilo gi ketûber xelk berdidan bê serûseket, bê dîraset, bi bê zanyarî, bi bê gizanibin bê çine. Ew di baweriyê min de an hewka bûn yanî siletul wesl bûn heleqat di navbera DAIŞ de li Badiyê û li xeyrî Badiyê li deverê dî jî hetanî hepsa Xwêran, hetanî wê girtîgeha Xwêran li bajarê Hesekê ji bo lo ev bûyera mezin rû da û ji bo lo wê xelkê sivîl û xelkê dîtir jiyana xwe ji dest dan. Bi rastî yanî îstihtara PYD'ê bi ewlehiya xelkê li deverê li Hesekê û li hemû deverên Rêveberiya Xweser wê van encama bide. Di baweriya min de ji Qesedê tê xwestin ku lêvegerekê çêke ji vê siyaseta hinekî qewma ewlehî re û meselê DAIŞ ne meselê galte û henekê ye yanî henek bi DAIŞ'ê re nabe wextê ku îcraatê emnî terakî bin ya sist bin ya ew bin DAIŞ tê dikeve bajarekî de ku meriv xîlala şev û rokê de pazara serê xwe bibire zaroka û pîreka û îxtiyara û kesî ser hevdû nahêle. Anhaka barekî mezin destê Qesedê de ye û destê wa dezgahê emnî de ye. Ew li heyeta bi milyonê xelkê li devera ku ew lê deselat in destê wa de ye. Her ew berpirsiyar in. Bi vî şêweyê ha ku îdara deverê dikin ne dûr e hino hino yanî wezî nav destê wa dibêtir xera bibe eger berdewam bin bi vî şêweyê ha. Lê wek di me berî niha got cewaba pirsa te ewil di welama pirsa te destpêkê de ez ê belkî ew bûn qezencê herî mezin ji vê boyera got çêbû. Û ne dûr e Amerîkî bi xwe yanî lêvegerekê çêkin ji vê siyasetê re û ji mesela zindana û girtîgeha re gi xetera wa xelkê di nav wa hepse de bi hezara li hepsa xwêran û xeyrî hepsa xwêran gi xeterê dikin li ser ewlehiyeta welatên din yanî ser xerbê û li ser Amerîka û li ser hebûna her kesekî. Ji bo wilo ême ez dûr nabînim gi lêvegerek çêbibe, gi Amerîka lêvegerekê bike derbarê va mesela de, gi xelkê nava wan girtîgeha wan hepsa bi hezara gi xelkê biyanî ne gi wan radestî welatê wan bikin. Nimûne mesela girtîgeha girtîgeha Xwêran 3000 Iraqî tê de ne. Ew Iraqî çima ne li Iraqê ne lê çima wê Xwêran di hepsa de bimînin. Iraq wa welatekî rewşê ji ber çi ji ber çi ev jimara DAIŞ'ê hemû di navenda bajarê Hesekê de ne û ji ber çi welatên navdewletî serperiştiya wê zîndayê nakin. Dixwazim berê xwe bidime cem mamoste Menal jî. Mamoste Menal yanî pirsa herî girîng di vir de dema ku piştî ev hemû Lawên Kurd hatine kuştin û şehîd ketin. Qesedê dibêje, Nûrî Mehmûd dibêje ku em yanî dema ku ku amaje bi kuştina we dibêje ji ber ku êrîş hate encamdan jimareyek kesê ku xwe firoşt di nava qesedê de hebûn. Nerîna te kuştina li gorî ku Steve belge kiriye li ser zarê ez dibêjim Kuştina 200 ciwanê nava Qesedê Kurd û şehîdkirina wan bi gotina jimareyek xwefiroş nava Qesedê de hene asankarî ji bo êrîşa DAIŞ'ê kirin. Gelo li hember wê ye hêjayê wê ku hinek xwefiroş 200 kesî tu bike qurbanî ev yek ya duê jî dema ku xwefiroş weke ku Nûrî Mehmûd bêje di nava Qesedê de hene çi wateyek ji wê hêzê re tê kirin? Çi çi hêzeke wê heye kewate DAIŞ her wextekî bixwaze karê îxtîraq bike nava Qesedê? Di vê derê de bi rastî em cediyet li ber çavê xwe dênin û mesela di mefhûmê siyasî de wextê ku rêxistinek feşelekê têne îadet nezer karê siyaseta xwe re bike û careke dîtir kê xwe hazir bike amade bike ji demeke dîtir kê re. Bes dema eskerî qaidekî eskerî feşelê têne qaidekî eskerî dema ku bi şeref bê eslen xwe întîhar dike ya na na xwe teslîmî îstîqala xwe dide û xwe teslîmî dadgehê dike û mehkema eskerî tê de jê tê de danîn. Niha îro roj tiştê got Hesekê de rû da û di hepsa Xwêran de rû da curmekî ku jê meztir tune ye yanî di tarîxa dinyayê de teror terorê hicûm kirine peqandin kirine tişt kirine lê hepseke ke 5000 însan tu dibêjê û tu dibê heya me jê heye û em wê diparêzin û îro roj tiştê got tê de xuyakirin heta weke vê gavê mixabin mixabin bi seda Ji keç û xortê Kurda hatine kuştin di bîr û baweriyê min de li gor qanûnên navdewletî dibin yan jî kê çi qanûnê tu jê re bibînê, îro roj mehkema meydanî ji Qesedê re gerek bête danîn, gerek malbatê şehîda derkevin dawê li Qesedê bikin. Di vir de mesela gotina Nûrî Mehmûd bi xwe dibête belge li ser wana ke ewa xiyanet di heqê kesa de kiriye. Lê di vir de amê vegerine careke dî pirsa rastî di mefhûmê kirîn û firotinê de qesed û qendîl ji bo wa xwîn lazim e heta karibê ku xwe li ser erdê eshumê xwe zêde bike û ev firseteke zêrîn ji wa re hate danîn. Ema qesed bêje di nava me de çend kes çend kes karin xwe bifiroşin yekî ji hepsê birevênin çend kes karin hevalê xwe têror bikin çend kes karin mihawelek înqîlabê di nava xwe derabin. Ema bi vî rengê hicûmê, bi vî qeweta ha, bi va hêzê hana, heta wekî nemûne ez dixwazim bêrime ziman, di Ewropa de di welatekî weke Swêd de di nava zîndanê de telefonê dest qedexe ne, enternet qedexe ye. Wekalet el E'maq ya ku li ser DAIŞ'ê mehsûbe çawa karîbû deqe bi deqe hemî tiştî belge bike û belav bike, karîbû sûretê wa êsîra û tehdîdê belge bike, baş e Qesedê li ser çi esasî bi grûpeke teror re giftûgoyê dike, xwarinê didê li hemberê ku êsîra berdê, di vir de di rastiyê de ne berdana êsîra bû, ne kirîn û firotina xwarinê bû, Berdana serkirdayê Qesed û ewê ku îro ku axaftin heye ji 100 heta 200 însanî ku gihate armanca xwe û derbas bûye dixwestine cihê ku biginê de. Qesed û Qendîl bi giştî tawanbar in di ber vî karê hana de, xiyaneteke mezin e û ev xiyanet bi rok û dua nayê tesafakirin, bi stran û slogana nayê tewindakirin û ne dûr e ku pkk û e'lamê Qendîlê sibe derkevin stranekê jî li ser Qendîl bêjin û bêjin serxwedan û berhildan lê Rastî ew e ku Qesed piştî Baxoz 2017 bê çawa îtîfaq neqebêna wî û û DAIŞ de çêbû ji wê dê derketin. Heta weke vê saet ew îtîfaq berdewam in, di kirîn û firotinê de bi hevdû re danûstandinê dikin, ev ne veşartiye, hicûma DAIŞ tu derba neketiye ser rejîmê yan jî kê neketiye ser mîlîşiyatê Şîa de yan ser PKK'ê de tim û tim ji bo xirabkirin û wêrankirinê bû ji hicûma Til Hemîs binya Til Marûf dest pê ke, ji Til Abyad dest pê ke û heta tu digihête Bû Kemal û tu dikevê Goghana Xîlafetê. Tu vê qasê li ber çavtinê têveyzînê cirmê Qesed û Qendîl û DAIŞ eynî xeta Lê her keskî bi rengekî cuda ye, her keskî bi şêweyekî cuda ye. Wekî nemûne wextê ew bi xwe dibêjin dibê bi sedê zaroka bi DAIŞ re hebû, îro bi sedê zaroka jî ke di destê ciwanê şoreşger de ne nefsa terbiyetê ye. Baş e mamoste min pirseke dî ji di vir de heye yanî Rewangeha Sûriyê bi xwe berpirsê wê Ramî Ebdurehman belge kiriye û dibêje di nava rêzên Qesede de Qesede ew çekdar in ku yê DAIŞ'ê serbest berdan dixistine nava rêzê xwe de careke dî yanî li aliyekî serbest berdan û li aliyekî dî dixistine nava rêzê xwe de yanî niha rêja herî mezin em karin bijin rêjeke baş ji Qesedê çekdarên DAIŞ'ê ne. Ev bicîkirina va 5000 DAIŞ'a nêzîkî 5000 DAIŞ'a di nava bajarê Hesekê de û hebûna çekdarên DAIŞ'ê di nava rêzên Qesede de û hebûna xwefiroşan di nava Qesede de weke ku hemû ew bi xwe belge dikin ew bi xwe gotinê wan e. Çi metirsî li ser Rojavayê Kurdistanê, çi metirsî li ser deverê dirust kiriye bi vê siyasetê Qesedê? Berî em vegerine axaftina Ramî Ebdurehman û bê Ramî Ebdurehman çi gotiye me pir cara me aniye ziman ji wextê piştî hicûma Baxoz piştî ew levhatin û ew şanoya got Baxoz de çêbû baş e ew bi hezarê ku hatine berdan heta di mistewaya pelê bilind de îro di nava Qesedê de ne ev na ne tiştekî veşartiye ser esas in û kurê eşîran e û kurê xelkê ne. Di do Tu çima ji vê qasê wextê ku îro dewleteke weke Amerîka dema ku DAIŞ'î girt Qaîda girtin di Guantanamo di cezîrekê kêleka Kuba de di wê rê de bicihkirin ne di nav axa Amerîka de bicihkirin te çima hat di xwêran de deverke heş de di erdeke vekî qirabe de di nav hadîneke şebî de te hat DAIŞ di wê dirê bicih kirin û heta melûmat li cema hene wextê ku di muxeyemê holê de jî kê heta bi aîlê Kurd jî kê tem Dixistine nav wa kesa de û di hepsa Eleya de û deverê dî Tirkê te ne dûr e ku îro neqlî wir bûbin. Armanc hazirkirina DAIŞ ji bo î rojeke îro bû û ji ber vê jî kê wextê til senaryo, til tiyatro dimeyzênê heta weke vê saetê hê mesela zîndanê safî nebûye, xuya ye hê lêştik nedî mestir û xirabtir li dû vêna dixwazin muhawele bikin çiqas Amerîka ew muhawela îhbat kir weke tête gotin. Baş e mamoste Menal dubare vegerme cem te. Mamoste can yanî pirsek di vir de heye. Niha Qesedê di zîndanê de qesedê parastina bîrên neftê dike, qesedê parastina DAIŞ'a dike, qesedê yanî siyaseta PKK û baskên bi ser ve Rojavayê Kurdistanê Kurd ku dema şoreş kirin heta weke îro ji xebatkar û daxwaza mafê xwe û daxwaza azadiyê dikirin xistine bi tenê harisê zîndana û harisê bîrê neftê. Yanî şoreşa Kurdî PKK û qesedê berê da çi gihande çi astekî? Tu zanê birê min, berî her tiştekî divê em îtiraf bikin ku ev cenga ku li Sûriyê dest pê kiriye berî vê dehe 11 sala yanê cengekî karîsekî mezin bî bo hemî miletê Sûrî. Yanê ne tenê Qesed ket şaşiya û tenaquda û wek tiştê her du biradera jî berêz biraderên berêz anîn ziman PKK û Qesedê ketin gelek gelek şaşiyên mezin. Berî her tiştekî şaşiyê li hember hizbê Kurda kirine. Yanê nayên hesibandin, nayên jimartin yanê. Yê dudiyê li gel opozisyona Sûrî. Yanê tu dibînê şerê wan ti cara ne bi Îranê re bû, şerê wan ne bi Esed re bû. Şerê wan bi opozisyona Sûrî bû. Opozisyona Sûrî jî dikarî wan pelikên reş li Ewropa bide pêş xelkê, binirin va hizbê Marksîst Lenînîst bi stêrka sor çi bi serê muarada demokratî dike, çi bi serê hizbê Kurda dike, çi bi serê rewşenbîr û hunermendên Kurd dike. Yanî ev siyaseta PYD ku siyaseta Qendîlê yanî ne siyaseta PYD yanî General Mezlûm wê çi bike li hember Cemîl Bayik ya Aldar Xelîl wê li hember Murad ewî dikare Bexdadê û û Ankara bişewitîne çi dike? Yani tu zanê bin emrê wan dane. Ewana jî nizanin texdîr bikin ji ber ku ne xelkê Rojavayê. Niha kek Şelan, kek Menal ev ne baştir li ser Hesekê û derdora Hesekê ji Qendîlê tek baştir çêtir dizanin. Li cem me jî hene nivîskar hene, hene îlamî yanî medyakar hene li. Herêma Efrînê ji mezinit PKK rintir ser rewşa xwe dizanin. Wextê ku van dest bi kar kiriye bi kadirînî biçûk serê wan gişa tijî kirine, ew kaya ku ku Ocalan kirî serî wana hîn ew mayî. Tiştekî li ser nûkirina siyasetê nizanin, tiştekî li ser guhartinê nizanin. Li cem wana sûretê Ocalan muqeddestir bûye ji hemî edyanên ku di nav miletê Kurd de. Ev tişta divê bê rawestandin. Çawa bê rawestandin? Ne ku tu herê li gel tehalufê çêkê wek enkesê dixwazê yanî derdikin ji mala xwe dîsa tên. Em birayê hev in were em kes sulh bin. Em birayê hev in em bi hev re kar bikin. Ê bira tu bi xwe dizanê ku di nav PYD'ê de kesên hene ajanên dewletê dijmin in bi Kurda re. Ketine mensibinî gelek muhim di nav de. Nimûneyekî biçûk ew ê ku li Recoyê niha hukum dike di bin saya dewletê leşkerê Tirkî de kadirekî PKK wî. Ev rastiyê kes nikare veşerê. Tu çawa derê dîsa li gel vana dixwazê îtîfaqekî çêbikî. Îtîfaq ser çi? Yani divê divê mera rûnê li hev di berî gişî hizbet Kurda giş li gel hev di rûnin di nav xwe de ewil îtîfaq bikin em kê bûçî li gel PYD kar bikin. Belê. Ev te gotiyê bi xwe gotî bûne miletê me kirin dergevanên hepsa û petrolê û dera bû xelkê. Ne cîhana ne yani civata cîhanî bi me etiraf dike bi vê şeklî. Ne miletên derdora me etiraf dikin. Ne opozisyonên bin rengê opozisyonê peyvê çi ye? Dijmantî 100% bo miletê ne bo guwêran û Bo miletê Kurd e. Divê em çavê xwe vekin. Hema tehaluf û filan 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 dibezin tên wir û dibezin tên wira dibê bibin yek. Ya tu nikare bibî yek. Wan gotiye qaîdekî wan heye jê naguherin. Mala ku şehîdek tê de tune divê em tê de şehîdekî pêda bikin ku em karibin wê malbatê bi xwe ve girêdin. Ji vê zêdetir jî tiştekî nabêjim. Gelek spas. Baş e mamoste can. Mamoste Şelal ber xwe bime cem te. Eger em hinekî vegerina paş sala 2014 dema ku bêjin Nûrî Malikî tebe zîndaniyan serbest birdayan Iraqê û Artêşa Iraqê li pêşiya wan komên çekdarên DAIŞ'ê reviyan û DAIŞ karî nîvê em bêjin beşekî mezin ji xaka Iraqê dagîr bike. Çi ferq û cudahî navbera vê sînaryoya niha de ye ji ber 5000 çekdarê DAIŞ'ê nêzîkî wat zîndana Hesekê de ne eger pîlan bi ser ketiba û serbest hatibene berdan. Nayê ku heman pîlan tevaya navçeyên Rojavayê Kurdistanê wê hatiba dagîrkirin dîsa ji aliyê DAIŞ'ê ve. Bêguman metirsiyek mezin hebû bi ew Hepsiyê DAIŞ hemû azad bibana û ji wê hepsê derketina, metirsiyek mezin û xeterek mezin li ser hemû deverên Rojhilatê Feratê hebûn, li ser hemû deverê Kurdî bi taybetî hebûn û bêguman li ser Herêma Kurdistana Iraqê jî xeterek mezin hebûa yanî. 5000 çekdarê DAIŞ ew ê wek divê mucrimên herî gewre û herî mezin in di dîroka beşeriyetê de kesî wek wana nehatî dîtin. Wê xeterek gelekî mezin hebaya ew ev plana ku DAIŞ'ê danîbû bi ser keta. Lê di baweriya min de yanî tehalufa navdewletî, hêzên navdewletî û bi taybetî hêzên Amerîka û ê Brîtanya û ê Fransiya jî Tedaxula ku wan kirin di vê boyerê de di vê ewê de û şerê çekdarî ku wan li gel çekdarê DAIŞ kir ew bû sedemek reîsî sebebek reîsî gi êrîşa DAIŞ'ê têk şikenandin û beravêtî kirin û gi plana DAIŞ'ê têk çû. Ême em hîwadar in yanî gi tehalufa navdewletî çavê wêtir ji wilo vekirî be derbarê vê va mesela de û piştgirêdan jî heya a dawî bi hêzên Qesedê û bi dezgayê wa yê emnî û ê ewlehî Xeletiyek gelekî mezin û gelekî gewre ye yanî. Wextê ku Amerîka û xeyrî Amerîka û xelkê deverê jî pişta xwe bi wan ve girê didin, bi wan dezgayê emnî ê Qesedê em dinerin bi deha xelkê DAIŞ'ê ji hepsa derketin û tehrîb bûn çûn heyanî welatên derdora Sûriya beramber pera yanî. Meseleyê gendeliyê di nava Qesedê de di nava Dezgayê way emnî de giyaye radeyekî gelekî mezin û ewe jî xeterek wê gelekî mezin heye. Û metirsiyek gelekî mezin heye li ser rewşa hepsiya, ser a hepsa a girtîgehê bi taybetî ki çekdarên DAIŞ'ê tê de yanî. Ev boyera anha rû da li taxa Xwêran li vê hepsa Sînaa ez bi belkî bû ceristî înzarê ji bo Amerîka jî û ji bo hêzên navdewletî ê mutehalif li dijî DAIŞ'ê dikaribin hino hino hedekî ji vê meselê re deynin û bi çavekî din temaşeyî vê çîrokê bikin. Li aliyê din ew kampa Holê heye bi dehhezara ew jî binimalê DAIŞ û eşbalê xîlafe û pîrekê wan û zarokê wan di nav de ne. Ew jî qumbeleyek mewqût li deverê bi rastî yanî. Aniha di guhweriya min de bi hebûna van çekdara Rojavayê Kurdistanê bûye zindanek mezin ji bo hemû DAIŞ'ê dinyayê û bi muwafeqeta Qesedê û a PYD'ê ev xeterek mezin li ser ewlehiya miletê me û a xelkê me û hemû mukewînatê ku li deverê bi hev re dijîn. Xeterek mezin li ser jiyana xelkê û li ser ayîndê xelkê û li ser misteqbelê xelkê wekî dibêje teşkîl dibe. Di baweriya min de, nerînê min de Tevgera Kurdî hemû û hemû hêzên Kurdî û ê Kurdistanî anha ji me teva tê xwestin ke em karibin dengê xelkê û va metirsiya û vê xetera mezin bigihînin raya giştî navdewletî ke ev welatên alemê ke hema tîrorê xwe û mucrimê xwe û dewaişê xwe şandine li nav wa zindana li Kurdistana Sûrî li cem PYD'ê cêbecî kirine dibên xelkê xwe carek dê wergirin û li welatê xwe dadga bikin û li welatê xwe wan uqûbe bikin û carek dê tehîla wa bikin. Li Rojavayê Kurdistanê yanî tiştekî dîr tune ye. Ev zêdî carekê êrîş li ser hepsa çêdibe. Bi deha DAIŞ heya niha ji wan girtîgeha reviyan û bazdane gi xeterê li ser ewlehiya hemû welatên cîhanê û ser selameta navdewletî a hemû gelên alemê teşkîl dike. Ji Amerîka tê xwestin, ji Tehalûfa Navdewletî tê xwestin, ji welatên herêmî tê xwestin gi îadet nezer di vê meselê bibe, bi taybetî di a wa girtîgeha de û gi Rojavayê Kurdistanê û welatên Kurda, Kurdistana Sûriya nema bibe paytext û nema bibe girtîgehek mezin ji dewaiş û mucrimîn û xûnxwarê hemû welatên cîhanê re. Belê. Baş e mamoste Şelal dubare vegerime cem te. Mamoste Menal yanî ez dixwazim vegerime deh dema ku Qesedê serkeftin ragihand bi ser DAIŞ'ê de û karî DAIŞ'ê kontrol bike lê yanî çîroka rastî ew bû zîndaneke di bin distê te de bû. Ji bin distê te ev hemû pîlan çêbû. Di bin distê te de bû, di bin çavdêriya te de bû ev hemû kes hate kuştin yanî serkeftin ser çi ragihandiye. Di vir de Dixwaze çi perdepoş bike, çi tiştekî pêşiya raya kurdî bidê xuyakirin ji xwe re bike şanaziya serkeftinê ku bi xwe hemû di zîndanekê de ye û di bin kontrola te de ye û kesên di nava te de yê xwefiroş û bi ku kam bêjin çi pîlan hatiye dareştin bi hevmahengî li gel wan nake ev karesata ha çêbûye. Yanî ev serkeftina ku ragihandin û aheng û lidarxistin ji bo çi bû? Zêde di sîraata de dema ku li rastiyê meselênê tim û tim dîse jî kêzê ênime ziman sûr erbah ê û sisiya de qismê di duwa ji Cebelişêx û Colan ji dest berda lê tu îro lê di wa di meyzênê şîaratê wa de intasarna û deqe têl û ced ferqiye û ehne rical el bunduqî ev şîaratê tafê hîvala Cebelişêx û Colan çû ji 73 ve hate firotin bibê çawa li hemberê wê gelek xiyanetê dî jî hate kirin. Îro roj wextê got li Qendîl dimeyzêne dibê bi ser keftin de vê de de pirsê bikê tu ketiye şerekî de tu bi ser keftiye te hicûmî leşkerekî kiriye tu bi ser ketiye yan jî te erdek rizgar kiriye yan jî ke êsîr ne te destê hineka de hebûn te te rizgar kirina. Bi tersê wê de îro wextê got li meqerê esasî qiyada we hikûmeta we dimeyzêne li Reqayê ye û ji Reqayê heta Xwêran ez nizanim kîlometra lê baş dûrî hevdû ye. Çawa DAIŞ ji wê derê werê heta di nava te de, di mala te de kesê tu bikujê û tu derketî tu dibê ev serketim yanî ev serkeftin gelo tu bi eqlê kê dikenê, tu bi eqlê kê dileyîzê. Tu di vê derê de weke ku berî niha jî kê min got wextê ku werê rastiya meselê meydênê û tu bi cezayekî qanûnî û heta heqê malbatê şehîda di vê meselê de tu li ber çav dênê divê qesed Ji serkirdayê Qesedê heta bi berpirsyarê ku digihête nava xwêran divê hemû bêne mehkemekirin û bêne cezakirin û hemû bêne dûrkirin ji ber îro karîsek hatiye, îro dihê keç û xorta hatiye kuştin, îro bi hezarê Kurd û Ereb û pêkhatiye deverê wêran bûne. Yanî tu hatiye li ser çi ava dikê? Dîsa me vegerine felsefe îlahiya rastî ya feyli serokê seroka Ocalan ya ku dibêje bi xwînê, bi wêrankirinê, bi dervekirinê ê miletê Kurd xwe li me bigire û em ê hingî karibin tehekê me di mesîrê milet de bikin û em ê vî miletî li gor kêfa xwe berî bidine tehlûkê û winda bikin li gor felsefa xwe. Ema careke dî Tirkiye wek ku ka serkeftin çawa ye ez nizanim yanî serkeftin di mala te de û kesê te hatine têrorkirin û kuştin. Tu çilo elana serkeftinê dikê ji dêla ku tu elemê reş hildê, ji dêla tu izrê xwe ji milet bixwazê, ji dêla tu xiyaneta xwe qebûl bikê tu bêjê em me xiyanet di heqê dozê de ku di heqê milet de kiriye, tu hatiye ters wê serhildanê elan dikê ev karê grûpê mafyayek, grûpê xwefiroş, çete, payayê dewletan. Belê temaşevan hêja gelek spas ji bo nivîskar Can Kurd û gelek spas ji bo mamoste Şelal Gedo Sekreterê Partiya Çep a Demokrata Kurdî li Sûriyê û gelek spas ji bo şirovekarê siyasî Menal Hisko ku min re bûn. Temaşevan hêja spas bo jî ku hûn temaşevanê me bûn ji aliyê min ve jî her şad û bextewar bin.